بنێرن تەماشەوانên هێژا ئەم خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانی زانن بەشێن بەلکی نزانبن لە سووری دەفتەر عایلێ هەبوو هینجی هەیە دەفتەر عایلێ دۆکومنتێکە ماڵباتێ بوو هەموو کەسێن وێ ماڵباتێ قەیدا وان دوێ دەفتەرێدا هەبوو دەفتەر عایلێ ژێرت گوت گەلێکی ناودارە دەفتەر عایلێ هەر مالەکە لە سووری لە ڕۆژاوای کوردستانی دەفتەر عایلێ هەیە مثلا تچوبوی کیان دائیرەی حکوومەتێ پێویست بوو دوێ دەفتەرێ نیشان بدی مثلا کارمەندێ دائیرەیە دگو کا دەفتەر عایلەتە دەژی دەفتەر عایلی دەردەخست باوێتە دایکاتە خوشک و برایەنتە هەموو دەتایەن لەسەر وان دوێ دەفتەر عایلێدا هەبوو لێ ئیرۆ چ بوو ڕۆژێکە دیرۆکی بوو بڕاستیش بوو ڕۆژاوای کوردستانی ji ber ku yekemîn defter ailê deftera malbatê ya rêveberiya xweser ji bo malbateke Kurd hate pêşkêşkirin bi Kurdî li ser hatiye nivîsandin peymana jiyana hevbeş edî defter ayla me jî heye ne bi erebiye ne ya hikûmetê ye ya rêveberiya xweser e bi vî awahiyê edî rêveberiya xweser gaveke nû pêş da davêje û li wê malbata Kurd jî ev defter ayla Kurdî ev dokumenta malbatê li wan pîroz be ka binêrin wê hîn çûçe li Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî derkeve. Xweş e ne? Tiştê wisa gelekî baş in me nedîtiye bi rastî ji ber vê yekê kêfa min tê ji were vê rast bêjim yanî meselen kêfayekî tê li Rojavayê Kurdistanê dî weke hikûmetekê weke dewletekê defter ailê bi Kurdî derdkeve xweş e gelekî baş e. Ev yek bû malbatekê standî hêdî hêvî dikim malbatên din jî defter ayla xwe ya yanî wê dokumenta xwe ya Kurdî ji rêveberiya xweser bistînin. Şêwekarê Kurd Xidir Ebdulkerîm di pêşbirkeke nav dewletî de xelata cîhanî ya hunermendên kemîneyan a sala 2025 wergirt pîroz be. Xidir Ebdulkerîm ji rûdawê re got di vê pêşbirkê de di 144 hunermendên şêwekar ji seranserê cîhanê beşdar bûne û ew bû xwediyê xelata cîhanî ya sala 2025. Ebdulkerîm diyar kir ku ew weke hunermendekî Kurd weke şêwekarê Kurd biriya tabloyên xwe parastina mafên gelê xwe dike û beşdarî wê pêşbirkê bûye. Ev xelat ji aliyê Komîsyona Bilind a Mafên Mirovan ya netewayên yekbûyî ve li gel rêxistina mafên kemîneyan û li gel kantona Cinêfê li Swîsera hatiye pêşkêşkirin. Şêwekar Xidir Ebdulkerîm ji bajarê Hesekeyê Rojavayê Kurdistanê.